والصلاة والسلام ورحمة على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. Ya Rabbi, ji her tiştî fazetir kelamê xwe Qur'anê, fehma wî, hezkirina wî, emelkirina pê, hakimiyeta wî ji me re bikî nasîb. Em wî ez dixwazim Rabbê me. Rabbê me yî ji me re, ehlê me re, misilmanan re bikî nasîb ya Rabbi. Dersa me îro tefsîra Keşaf sûreyê Milk ayeta 25, 27 heta 30 înşallah Xweda bike nasîb. Xaliqê me Rabbê me dibêje ve yeqûlûne meta hâzel wa'du in kuntum sâdiqîn qul innemel ilmu indallah ve innemâ ene nezîrun mubîn. Felemma ra'ewhu zulfeten sî'et wucûhu'llezîne keferû ve qîle hâzellezî kuntum bihî tedde'ûn. Xalqê alemê ve yeqûlûne kafir dibêjin kî Çunkî înil kafirûne îlla fî xurûr goya pêşî de behsa wan dikir û digotin kî em ê kîngê men kîngê em ê bêne meta hazel we'du în kuntum sadiqîn digotin. Îca xelqê alemê digot kî ji wan re got kî ve yeqûlûne meta hazel we'du în kuntum sadiqîn. Ew dibêjin kî di ayeta pêşiya wê de jî ev hebû dîsa Qur'anê Kerîm got ve esirru qewlekum ew icheru bî innehu la ya'lemu men xeleqa huvel-latîf huvel-lezî ceale lekumul arde femşû fî menâkibihâ ve kulû min rizqihî ve ileyh ondan sonra ve leqed kezebellezîne min qablihim fekeyfe kânen-nekîr seyda. Vana tev yanî ew kewan derbas bû yanî zariyê kafira derbas bûn. Dibêjin meta hazel we'd, ev ê we'da ku hûn dibêjin we îleyhî nuşûr, ku hûn dibêjin veger rabûna ji qebrê çûndina bi bal mehşerê ve bi bal Xweda ve ye, ev ê we'da anêka vî tiştê ku hûn soz didin pê kîngê? În kuntum sadiqîne, eger ku hûn di vê we'da xwe de rast in, ka kîngê ye bînin, em jî wê gavê bibînin. Em jî heqiyeta wî bi çavê xwe bibînin. Ka çawa? Qul, Xaliqê alemê ji Hezretî Resûlê Ekrem aleyhî selatû weselam dibêje jê re, Înnemel îlmu îndallah, îlmiyeta vê wexta hatina vê we'da û nuşûra rabûna ji qebrê çûndina bi bal huzûra Xweda hîsab û dîtin, Ev îlmiyeta wî ev ya li cem Xwedê ye. Ji xeynî Xweda pê ve keskî nizane ê ku ji wan tiştê ku îste'sere bi îlmîhî bi îlmê xwe ew xasê bi wî îlmiyeta wî xasê bi Xwedê ye jî pê ve kesê pê nizane û kesê pê nedaye zanînê yek jê wexta qiyametê ye ew ya îlmê li cem Xweda ye Xweda got. Ve innema ene nezîrun mubîn û bibêje ku ez Ancax nezîrun munzir im û munzir kî ku açix im, ez we ditirsînim ji ezabê Xweda, ez we ditirsînim ji ku ezab were ku hûn ê jê xelas nebin, ez ji vî ezabê hanîka ez we ditirsînim, we ditirsînim. Felemma Xaliqê alemê tebîr bi madî daye elbete kî li cem Xweda îstiqbal û madî, îstiqbal jî madî ye, Çimkî muheqqequl wuqû kel waqi'e, muheqqeq ew ê çê bibe wekî ku çê bûbe, îca Xaliq dibê, felemma re'ewhu yanî wexta ku dîtine, halbukî ew ê bibînin. Wexta ku ew ê bibînin, zul felemma re'ewhu ku ew ê bibînin zulfeten nêzîk yanî qerîb, zulfeten wexta ku ew ê bibînin qerîb e, nêzîk e ev we'danêka. Sî'et wucûhul-lezîne keferû, Ewan evê ku kafir in û wecihê wan reş dibin û reng wecihê wan pîs dibe, qebîh dibe, ondan sonra dadişindile û wecihê wan me'dê wan tirş dibe, rehesiz dibin, a wê gavê wisa dibin. Îca Xaliq dibê wexta ku dîtine ew habûne, halbûkî ew ê hê bibin. Muheqqequl-wuqû' kel-waqi'. Weqîle hâze lezî û hê ji wan re bê gotinê di wê gavê de, hâzâ îşte ev ev ya ev we'da ku Xweda daye. Evanê ku nû hatine sehîfe 558 e. Di PDF'ê de di kitabê de ew ku me ji we re avêtiye 558 e. Sûreyê Mulk ayeta 25 û 27 seyda dixwîne. Kerem kin derxin û guhdarî kin. Belê seyda kerem kin. وقيل هذا الذي ew ê bê gotin ji wan re a ev ya ye ku kuntum bihi هذا الذي كنتم به تدعون ew ev ê ku we pê dixwestin dawa dikirin we digot bira bê û we ji pêxembera re aleyhim selatû weselam ji Hezretî Muhammed re ka bîne kîngî ye ev ê wehda anê ka de bîne çawa bibe ka em jî bibînin a îşte ev yanê ka ew e û we pê dixwestin ew tiştê ku we dixwestin ev ya ew e û ew wehde wayê li qarşî çavê heye hûn dibînin. Di ayetê kerîme de felemma re'ewhu الضمير للوعد ويقولون متى هذا الوعد فلما رأوه وقتا ku wê we'dê dibînin demê rajê bal we'dê bal فلما رأوه زلفة زلفة çi ye? Dibê ki ew زلفة القرب معنى nêzik bû. فلما رأوه dîtin we'd زلفة yani nêz e. We'd nêz e. Yani nêzîk e nabe we'd nêz e. Ya dibê ki mecbûr tê ve انتصاب و انتصاب زلفتن على الحال. Ew ê ظرف ya مفعول فيه ya jî hal e ama çi مفعول فيه be çi hal be her illa nesba wî li ser teqdîra mudafekî ye û ya li ser teqdîra mewsûfekî û tevî mudafekî. Da زلفة فلما رأوه أي رأوه dîtin wê we'dê ذا زلفة xwediyê nêzik ew we'd nêzik bixwînin ew we'd xwediyê nêzik bûniye. Ev ya ku wexta ku çi be hal be ew مكانا ذا زلفة wexta ku çi be îcarê مفعول فيه be فلما رأوه wexta ku dîtin ew ê we'dê ew ê we'dê في مكان ذا زلفة di mekankî nêzik de ye awê gavê فلما رأوه سيئت وجوه الذين كفروا yani mana çi ساءت pîs bû رؤية الوعد dîtina ساءت رؤية الوعد ew dîtina ew we'da ku متى هذا الوعد ku gotin ev we'da hûn dibêjin qiyamet a dîtina vê we'dê pîs kir وجوههم serçavê wan pîs kir. Çawa dîtina vê we'dê serçavê wan pîs kir بأن علتها serçavê wan bilind bû siyar bû الكآبة huzn وغشيها û serçavê wan qapat kir الكسوف ew ronkayî û beşaşeta rengê wan ew ya hunda kir rengê wan bû عبوسا قمطريرا yani wisa çirkîn pîsik ondan sonra bû والقترة duman وكلح û serî wecê wan bûne yani وجوه كالح yani çirkîn çirkîn bû. وكما يكون وجه من يقاد إلى القتل أو يعرض على بعض العذاب çawa wecê wanê ku têne sewqkirinê bi bal mirinê ve qetlê ve halbuki di îro de pirê însana wexta ku wan dibin qetlê jî dayî ne rengê xwe xera dikin ne îstîfiyatiya xwe xera dikin êk wan qetl dikin bi wan nikarin gotina ji wan re dibêjin dilê xwe di wan de rehet dikin û gotinê xwe jî dibêjin. Yani wekî ku mêrkê got jêr got em ê te îdam bikin got min îdam bikin ew ê torinê me rabin heyfê ji we biçin. Ez onan Evet. كلح Seyda عفوا Efendim. كلح yani weka însanekî rûyê xwe awa miriyê xwe bike cor Tirş ya bike, wisa tirş. rûyê xwe tirş bike awsa ya Tirş bike كلح Evet. kabul Tamam. عبوسا قمطريرا. Tamam o zaman. يدبي من يقاد إلى القتل tê ajotin bi bal kuştinê ve أو يعرض على بعض العذاب bal îşkencê ve بگم birin wela derzîkî li min xistin derziyê cê wan de derkev ha şirinqe û derziya li min xistin de şirinqa li min xistin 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 hetanî ku ez tam ketim û. Tiştê ku min dî ku min kirine nava kolê. Belê. Weqîle el-qaîlûne ez-zebanîyetu. Ca weqîle hâzâ ellezî kuntum bihî teddeûn. Ê bê gotin ji wan re ew tiştê ku we dixwestin we dawa wî dikirin ev ya ew e. Teddeûne, tefteîlûne mine'd-du'aî ey tetlubûne ve testecilûne. Ew tiştê ku we talebe dikir, we dixwestin, we ecela wî dikir îşte ev e. Lê binêrin, îca baş lê binêrin. We bawer nedikirin dinyayê de, îca we ana di nêrtina wî rengê we xera dibe, ondan sonra we çê we pîs dibe, tirsa we çê dibe. Çi bû ji we? Belê. Weqîle teddeûne mine'd-de'wa. Ey kuntum hûn bi sebebî, sebeb vê we'dê, teddeûne we li dinyayê dawa dikir ku ennekum la tub'etûne we dawa dikir ku nayne şandin, bûrin, hûn çima hatine şandin, hûn dîbînin nabînin, hûn ê têkevinê nekevinê kê, hûn karin xwe jê mihafize bikin, tiştî tund e. We quriye ted'ûne jî hatiye xwendin, teddeûne û ted'ûne. Ve an ba'dî zuhadî. Ba'dekî zahida ennehu ba'dê zuhada tela vê ayetê kerîme xwend fî ewelî leylî yanî di limêja îşeyê de. Ku bêjin limêja mexribê dime gere vî mêrkî limêja îşeyê nekiribe. Ya di ewelê limêja îşeyê de vê ayetê xwend di îşeyê de fî selatî di limêja xwe de febeqiye ma di limêjê yukerriruha tekrîra vê ayetê dikir. Wewe yebkî û digiriya îla en nûdiye li selatil fecr heta ku hata gazîkirinê ji bo limêja sibê ew bi devî de vê ayetê anîka bû û tekrar dikir digot çi, Felemma ra'u zulfeten siyet wucuhul lezîne keferû ve qîle hâzellezî kuntum bihî teddeûne. Ew tekrar. Îca heqîqeten Apo Zemexşerî divê kî ba'dê zuhada wan kiriye yanî tekrar kiriye û giriye hetanî şeveqê tirsiyaye ji xwe da. Îca tiştekî wisa ku meriv sewqê bi bal vî hawayî ve bike heye tê ber. Wela emrî beqa min hebûna min qesema min be. Înneha evê ayetê anîka evê ayeta anîka. Lewaqazetun limen tesewwere zalikel hale halete ve teemmela. Evê ayeta nika weqazetun ev ya nika yanî wekî însankî ku lêxî bi dara lêxî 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 dikeve ber mirinê ku dikare hereket bike avê ayeta nika jî wela mer dike ber mirinê yanî hinkî wisa ku acî ye û hinkî wisa ku zor e. Limen tesewwere tilkel halet, ê ku düşünceya wê haleyê, el-iyazû billah, wê agirî û edabê Xweda, Yanî hesabê dibe ez bal wan Xweda be. efwen Seyda, yanî dibe ku meriv bêje weqazetun pir çarpicî ye. Seyda Yanî dibê tabîra tirkî ku dibên çarpicî ye. Texmîna min ne wiha tê bîra dibê mewqûz li cîmayê yanî ê ku hate kuştin û li cîma. Mewqûz. Mew, mewqûz eva bi dar lê xwestî. Weqaz, îja ez zonam weqaz e, yanî vê ayetê, yanî meriv, weqaz yanî ku meriv pir şiyar dika, wisa çarpicî ye. Ba darebe û heta îsterxa, ba darebe û heta îsterxa, sist dibe û eşrefe alel mewt. Temam. Ez zonam. Yanî dikeve ber mirinê. Ê ne ku vê ayetê dikeve wî halî ya, ev aye wisa çarpicî ye, ha, yanî wisa çarpicî ye ku meriv meriv bêhal dixîne ha, ha. Tamam. Tamam. Ayet yanî düşünce di ayetê de ku düşünce bî sî re'et li felemma re'ew zulfeten sî'et wucûhul lezîne keferû ve qîle hâzâ lezî kuntum bihî teddeûn. A wexta ku mer awa lê binere nêzîk û reng awa xera dibe û têkeve wî halî û huzûra Xaliq û qarşî meriv cehennem û her tiştê meriv muttalih li serê xwe da melayket erd erd yewmeyezin tuhaddîsu exbaraha û her haway destê meriv edayê meriv cewarihê meriv filanê meriv tev şahîd Were li viya nêka deyanmîş bike yanî eviya mer naxe ber xwe. Meriv e meriv yanî bêkeys meriv meriv ji hev de dixîne ha. Belê. Hev dixîne bêkeys dike. Belê. Qul araytum in ehlekeniallahu ve men me'iye ew rahimena femen yucirul kafirine min azabin elîm. Qul bibêje ya Resûlê Xweda Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam Xweda emrê wî dike. Bibêje araytum hûn dibînin Seyda. Ey gelî mişrik. Ez olam araytum mana exbîrnî ya. Ey hûn dibînin yanî ji min re bibêjin. Mana ye bêjin. Araytum exbîrnî ka ji min re bêjin. Bêjin kî ka ji min re xeber bidin. Exbîrûnî ji min re xeber bidin kî çi în ehlekeniyallahu ve men me'iye. Eger Xaliq Rabbê alemê min û ê ku bi min re îman bi min anîne, dawa wehdaniyeta Xwedê, yekîtiya Xwedê dikin, Xweda me bibe hîlakê, wekî ku hûn dixwazin nifira li me dikin, dibê sebir bikin ji xwe ê bimirin, em ê ji wan bifirtin, em ê îşê xwe dewam bikin. Ê wexta ku em bimirin jî em ê herine cenetê em dibêjin. Ew rehîmena ya Xwedê rehmê li me bike û îja em xalib li we derkevin em Mekkê fetih bikin û hûn jî em we mexlûb bikin. Femen yucîrul kafirîne min ezabin elîm Kî ye ku kafira xelas ke ji ezabê elîm? Kesekî ku wan xelas ke heye? Ê ku qurtariciyê wan be wan bi xelas bike neyle bikevin ezabê elemî heye kesekî tune. Ya mana ayetê de kane kuffaru Mekkete muşrikê Mekkê yed'ûne ala Resûlîllahî sallallahu teala aleyhî we alîhî we sahbîhî we alel mu'minîn muşrikê Mekkê nifir li pêxemberê Xweda aleyhî selatu we selam û li mu'minê ku sehabiyê Resûlullah bûn rîda Xwedê ji wan be îca nifir dikirin bîl hîlakî digot ya Rebbî tu wan bît hîlak. Feumira Resûlê Xweda hate emirkirinê bi en yeqûle lehum ji mişrika kufarê Mekkê re bibêje kî, Nehnu mu'minûn muterabbisûne li ihdel husneyn Wela em mu'min in. Me îman bi Xweda aniye, bi kîtaba Xweda aniye, bi yekîtiya Xweda aniye. Û muterabbisûne em beklemîş dikin li ihdel husneyn. Ji du qenciya yekî hema ew ê bigihîje me. Ji du qenciya ew îlla yek ji me re bê. Îmma ewan qenciya yek ev e, yek jî ev yek jî ev. Îmma en nehlike kema tetemennewne, wekî ku hûn dixwazin nifira li me dikin em ê bimirin. Fenenqelibu ilel cenne, em ê herin cennetê. Ev heyata vê dinyayê zehmet û te'b û eziyet û micadela bi we re em ê jê xelas bibin. A. Ew nurheme bin nusretî yan jî ew ê Xweda rehmê li me bike, bi yardima me bike, bi yardimê wel îdaletî û bi xelebetiya li Îslamê ew ê Îslamê bike xalib û we jî bike mexlûb. Kema nercû wekî em ji Xweda vî wayî dixwazin. Û o hal de fe entum ma tesneûn hûn ê çi bikin? Men yucîrukum we entum kafirûne min ezabin narî. Ew ê kî we xelas kire di halê ku wen kafir in ji ezabê agir ew ê kî we xelas kire. La budde lekum minhu lazim e ji we re ji ezabê elîm ew hûn ê têkevnê kî, agir têkevnê kî, yanî ennekum hûn ey kufar tatlubûne lena el-hîlake ellezî huwe îstîcalul fewzî wes-seade. Alo. Afwan ez volan la bidde lekum minhu yanî la meferre lekum minhu weka bêje ne? Lazim e ji we re ji ezab îlla wê têkevne ezab ji ezab xelas nabe. Te got çi La bedde. La bedde ye. La bidde. La bidde seyda. La bidde lekum minhu. La bidde lekum minhu yanî la meferre lekum minhu lo. Yanî. Lazim e wê ezabê jê re lazim e kesin. Lazim e wê têkevne jê xelas nabe. Çare we nîne. Ennekum hûn tatlubûne lena l-hîlake ellezî huwe îstîcalun lil-fewzî wes-seadetî. Hûn telebe kin ji me re hîlaka ku ew hîlak huwe îstîcalun lil-fewzî ecelekirin teleba ecelekirina ji bo xelasî û seadeta ebedî ye ku hûn bimirin dibê ê ku em bimirin em ê herine cennetê hêvî em xelas dibin ji me re başî ye qencî ye yanî bi diyarê em zirarê nabînî. Ve entum fî emrî fî emrîn hûn di durimekî de ne, hûn di îşkî de ne ku huwel hîlaku lezî lâ hîlake ba'dehu hîlakekî wisa ye daha ji wî şûnatir, daha mestir, daha ecaîbtir, daha mestir hîlak tune ye. Son derece hîlakî de ne. Ve entum hûn gafilûne hûn gafil in. Hûn di hîlakê de ne, la tetlubûne el-xelase min, wekî însanê ku di kufrê de ye, di xerabiyê de ye nizane ku xerabî ye. Hûn teleba xelasiyê jî jê nakin û nabe em jê xelas bibin. Ya Rab, ezabê te mezin e, rehma te pir e, em ummeta Muhammed pêxemberê te ne, xelasiya me aîdê te ye. Amîn. Ew în ehlekena Allahu bil mewtî yaxud de ayet-i kerîme tek ew ê kirin tewîlekî din. Eger Xwedê Teala me bibe hîlakê bi mirinê, femen yucîrukum ba'de mewtî hiddatikum wel axizîne bi huczikum minen narî. Eger Xweda me bibe hîlakê em gazî we dikin em dê werin dînê Xweda. Em gazî we dikin em dibê werin yasa Xweda. Eger ku Xweda me bibe hîlakê û cîrek di piştî mirina hiddatê we de ê ku gazî we dikin bal hîdayetê de. Wel axizîne bi huczikum bi dawa we digirin dibê nekevine agirê Xweda. Dibê dalaletê de ne Seyda efwen efwen Seyda ew hucezîkum nîbe gere hucezîkum. Hucezîkum Seyda dawa we digirin ji para we kaş dikin dibê neçin nekevin. Seyda hucez ne dawe hucez bi mana bastik e bastik e ca Seyda maneke ew în ehelekenallahu a ji we de disa maneke xêra. Yaxud mana ayet de în ehelekeniyallahu ve femen yucirul kafirine min azabin elîm mana ayet ev e. În ehlekenallahu bil mewt Xweda me bibe hîlakê bi mirinê em bimirin. Femen yucîru ba'de mewti hiddatikum wel axizîne bi huczikum minen nar. Seyda huddat e ne hiddat a huddat e huddat. Hadîn hadiyanê huddat. Ew ê ku hîdayet bî hiddat mi huddat mi ê ku hîdayet yanî gazî we dikim bal hîdayetê bi. Yanî ku pêxember û sehabiyê xwe ne mana yê ev e. Ecele neke zolam çima nekeve telaşê bise. Ez zolam qadî efwen efwen zolamê seyda me. Sebir bike temam bikim paşê bê efwen. Qadîn qadiyanê quddatun hadîn hadiyanê huddatun. Femen yucîrukum, femen yucîrukum, ê ku we xelas bike, ba'de mewtî huddatikum, piştî mirina ê ku gazî we dikin bi bal hîdayetê ve ku pêxember û sehabî wî ne, wel aqizîne. Seyda çima huddatikum wisa Seyda dal şedde nî ha dal şeddesiz e Seyda. Seyda wela devê min dibê şedde ya devê min dijî ne ku dilê min te dibê şedde yanî wisa Niyeta min şedîd. Ketiye canê ketiye. Devê xwe yîqaz bike. A'mal binniyat. Belê, piştî mirinayê ku gadî ve dikim bal hîdayetê ve. Wel axizîne bi hucetikum û bi hicizê we, bi dawê we digirin we kaş dikin ji agir a îcarê eger Xweda wan bibe hîlakê ew ê kî we xelas be? We în rehîmena, eger Xweda rehme li me bike, bîl îmhalî, muhletê bide me, me nemrîne. Wel xelebetî aleykum, û me xalib bike li ser we, we qetlîkum, û we bikuje, femen yucîrukum, ew ê kî we xelas bike? Keskî ku we xelas bike heye? Tune. Fe innel meqtûle ala eydîna halîkun. Ê ku li ser destê me bimbê kuştinê ew di hîlakê de ye, di cehnimê de ye. Weya mana ayetê ev. Ew în ehlekenallahu fil axîretî bî zinûbîna we nehnu muslimûn. Eger Xweda me bibe hîlakê di axiretê de bi sebeb gunahê me û halê ku em musliman in û ê ku me bibe hîlakê jî Allah e, Xweda ye. Ku bibe yanî şayet. Wê gavê femen yucîrul kafirîne wehum ewla bil hîlakî li kufrihim kî ye ku kafira xelas bike wehum kafir ewla bil hîlakî ewlatirê bi hîlakê ne ji bo ku kafir in ew ê kî wan xelas bike. Ve in rahimena bil îmanî û Xadiqê alemê rehmê li me bike bi îman, me îman pê aniye. Femen yucîru men la îmane lehu Ew ê kî xelas ke ê ku bê îman e? Kes ku wî xelas ke heye? Tune. Xelqê alemê got, Qul huwel-Rehmanu amenna bih ve aleyhi tewekkelna feseta'lemûne men huwe fî dalalin mubîn. Qul, Ya Muhammed aleyhi selatu ve selam ve alihi ve sahbihi ve sellem bibêj, Huwel-Rehman, ê ku me xelas bike Xweda ye. Amenna bih û xwediyê merhemetê ye, rehma wî pir e. Me îmanê bi wehdaniyeta wî, bi nîzama wî, bi yasaa wî ku Quran e me pê îmanê anî. Ve aleyhî tewekkelna û me îhtîmada xwe daye ser wî, Rehmanî jî me îhtîmada xwe daye ser wî. Îhtîmada me li ser wî ye ku duşinca me, fikrê me, eqlê me ê ku me xelas ke, înşallah wê me xelas ke ew e. Feseta'lemûne ey muşrikler, ey kafirler, hûn ê bizanbin men huwe fî dalalin mubîn, ê ku dalaleta açix daye kî ye hûn ê bizanbin. Feîn qulte sual kî bê kirin, sual kî çûçik e, Lîme uxîre mef'ûlu amenna ve qutîle mef'ûlu tewekkelna. Amenna bîhî, bîhî dem bîhî di pey amenna aniye. Tew eleyî di pey pêşiya tewekkelna aniye. Çima car û mecrûrê miteelliqê bi amenna li pey amenna aniye dê me îman ewilî îman tune be tewekkul feyde nabe. A loma nê ku ewilî gotiye îman îca ku tewekkulî be jî gere tewekkulîka saxlama be şidandî be ku loma eleyhî miqedemê li serê kiriye. Îca ku ku qultu ez ê bibêjim çima mef'ûlê car û mecrûrê ku miteelliqê bi amenna muexxer e û ê ku bi tewekkelnayê miqedem e, Qultu liwuqu'i amenna ji bo ku weqa dibe te'rîden bil kafirîne, te'rîda di beravêtina ji bo kafira de, di ber wan de davêje, hîne werede eqîbe zikrîhîm, wexta ku warid dibe ev amena di piştî zikra kufara de. Keennehu qîle wekî ku hewa tê gotin, Amenna welem nekfur ha. Me îman anî bi Rehmanî, em wî Rehmanî kafir nebûn, kema kefertum wekî ku hûn kafir bûne. Ê piştî ku me pê îman aniye û hûn pê kafir bûne. Me îhtîmada xwe daye serê we wî nas nekiriye ku hûn îhtîmada xwe bidine serê. Ê elbete kî ê xelaskirinê em ne. Çima qala Xweda ku Ve aleyhi tewekkelna xusûsen özellikle sadece ve sadece me îhtîmada xwe daye ser wî, lem nettekil ala ma entum muttekilûne aleyh, em ne îhtîmada me nîne li ser wî tiştê ku hûn îhtîmada xwe didin serê. Ew tiştê ku hûn îhtîmada xwe didin serê û hûn pê guwenmîş dibin û hûn pê xwe mezin û şemarq dikin, ew jî min rîcalîkum ji zilamê we, ewladê we, eşîrê we, qewmiyetê we, we emwalîkum zêrê we, perê we, filanê we, bêvanê we. A îca Xaliqê alemê divê ji wan re bêje kî me îman bi wî Rebbî aniye û îhtîmada me li ser wî Rebbî ye, hûn ê ji niha pê de bizanbin ji me û ji we yanî ku hûn Kî ji we yanî ku hûn di dalaletê de ne, em di xelasiyê de ne înşallah. Ayetê kerîme Xaliqê alemê dibê kî, Qul ya Muhammed aleyhî selatu we selam, bibêje, Eraytum în asbahe mâukum gawra femen ye'tîkum bimâ'in me'în. Bibêje Eraytum, hûn ji min re bibêjin, îxbar bikin ji min re, dibînin hûn, În asbahe mâukum gawran, eger awa we di erdê de biçike, dua bibe, di erdê de here xwarê, kî kanî manî biçike, bîr biçike. Femen ye'tîkum bîmâ'in me'în, ew ê kî ye ji we re avekî ku li ser riyê erdê biherike û hûn ji wê avê faydalenmiş bibin hûn û heywanê xwe, ew ê kî bîne? Keskî heye bîne? La ehede, keskî tune. Dibê mana gawran gairan manawi zahiben fil ardi ard ardı da hon da bahara xwar. 50 metre, 100 metre, 1000 metre, 2000 metre ardı da hara xwarê. Av nemîne diriye ardê da, diriye ardê da. Ev kî avê derxe û insan ji vê avê, heywan mexlûq ji vê avê, nebatat ji vê avê faydalanmış bibin. Ava Xwedê nîne. Xweda nabarîne. Keşkare bibarîne. Keşkare müdahale bike. Na. Hêmana ku naye va wê avê dixwin û çavê xwe dibînin hûn çima venagerin navên kî vê avê ji welatî nexwarê. Kî vê bi vê avê tamamê vî nebatatî, vî insanî, vî heywanî av dide û her tiştî faydalanmış dibin. Çima wê jê tefekkür nakin. Dibê ki ve anil kelebî la tenaluhu mana ku asbaha maukum gawran zaiben fil ardi la tenaluhu qila'u yani ku delu nekî. Kûr bibe. Çiqa kûr bikî jî bikî nekî werîş nekî. Ve ev gawran maukum gawr ev huve vasfun bil masder. Ev gawran vasfab mazdere yani ku çi dibe sifetê maeni ama sifetê mazdere yani manavi mazder mana ism faale yani gayb. Ke adlin ve ridan. Adl bimana adil, uridan bimana radi. Te dibir ve an ba'di şuttari. Yani ewanê goya navê wan uyanık. Yani qurnas. Ba'deki qurnasa. Wala belki mene be terbiyesiz jî dibe seyda. Wala ama tu bêjî çi jî insanê ku Xwedayê Rabbê alemê terbiyesiz karşı wê xeber de ama tu bêjî çi jî jê re yakışmış dibe yani. Mene. Enna vê ayetê tuliyet inde û cemê hate xwendin ve araytum ne asbaha maukum gawran Xwedê ava we erdê da biçikîne. Hûn ê ça bikin? Feqale ewî terbiyesizî got hûn teci'u bil feusu vel meawilu wela ew ew evan qazme û balte em dibêjin û bêr û qazme ew ê vê avê bi kolin û bînin derxin derva dîsa em ê derxin derva. Ma me çima qey Xwedê avê bi erdê da bibe xwarê em nikarin avê derxin em ê bi bêra û ew ka qazma em ê canê avê derxin. İca tabii ki ev yanêka vê gotinê ku xaliqê alemê bela wî dayekê. Fezehebe ma ve ayneyhi ava her du çavê wî jiya bû çavê wî kûr bû. Neûzü billah ya Rabbi em hîza xwe tej dikin min el ceraheti ala Allahi ve ala ayetihi em cesaret bikin li karşî terbiyesiz ya Rabbi tu me muhafaza bikî me û Müslüman ew ehlê me teva muhafaza bikî ku em terbiyesiya li karşî Xweda û Resulê wî û ayetê wî û hedîsê pêxemberê wî em terbiyesiziyê nekin me muhafaza bikî ya Rabbi Müslüman Müslümana teva. وعن رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ايكو سورة مك بخينا او يعني كا بس يغطى عذاب قبري خدي عذاب قبري محافظتك هذا حديث قلت وكي أحيا الليلة هذا حديث أبو خطيب الشربيني يدبي موضوع. Tamam. Esabakum Allahu khairin kesira. Xwedê xêra we mezin ke.